هجمارەکە ڕێخستنên bergiriya mafê mirovan li Kurdistana Sûriyê û Sûriyê bi giştî bangeke lezgîn derbarê revandina hevrêzkarê giştiyên tevgera çeksaziya Kurd li Sûriyê. Hemû siyasetmedar û serkirda û çalakvanên Kurd Sûriyan bi giştî li pêdê kirin. Daxwaza serbestberdana Yusuf bi zûtirîn dem kirin. Roja yekşemê 15 Nîsanê li Şama paytexta Sûriyê rêxistinên bergiriya mafê mirovan li Sûriyê yên Kurdî û Erebî li Kurdistana Sûriyê û yên Sûrî bangeke lezgîn derbarê revandina bi zorê ji aliyê çekdarên pêdê ve derheqê hevrêzkarê giştî yê tevgera çeksaziya Kurd li Sûriyê. Endamê desteya serokatiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Enekesê Fêsal Yusuf li pêdê kirin ku li ser destê esayîşên pêdê ve ji roja 2 Nîsanê ve û bi şêweyekî hovane di nîvê şevê de girtina li ser mala wî a li taxa xerbî li bajarê Qamişlo. Bi zora çekan ew revandin bi zûtirîn dem Yusuf serbest were berdan. Hoşdarî derbarê rewşa Yusuf a tenduristî û matirsiya li ser dana pêdê. Rêxistinên bergiriya mafê mirovan li Kurdistana Sûriyê û Sûriyê li daxuyaniya xwe de hemî şêweyên binçavkirin, revandin û girtina welatiyên Sûriyê bi giştî serkirdeyê Kurd Fêsal Yusuf tevahiya endam û serkirda û çalakvanên Kurd bi zora çekan ji aliyê çekdar û esayîşa ser bi pêdê ve ku mafê mirovan li gorî rêkeftin û zagonên navdewletî bin pîkirina. Her wiha eşkenceya pêdê ji gelek welatiyan re di zindanên xwe de ku zanyarî derbarê li bawan hene bi tundî şermezar kirin û gotin ku sexlemiya tendurustiya Yusuf û hemî revandiyan ji rêveberiya xweser a ser bi pêdê ve têxwestin û pêdê di ber her encamekê de berpirsa û daxwaza serbestberdana Yusuf û hemiyan bi awakî lezgîn bêmerc kirin. Rêxistinên bergiriya mafê mirovan li Sûriyê di dawiya daxuyaniya xwe de piştevaniya xwe bi giştî derbarê bikaranîna hemî welatiyên Sûriyê ji mafê kombûn û xwenîşandanên aştiyane re û daxwaza mafê wan yên esayî rast û dadbûnê dikin ji ber got kombûna aştiyane li gor hemî rêkeftinên navdewletî parastiye û ev yek rêzgirtineke ji mafê mirovan re. Binpîkirina van mafan tawaneke navdewletî ye û divê berpirsê van binpîkirinan siza bibin, dadgeh bibin. Daxuyaniyê her yek ji rêxistina bergiriya di ber girtiyên gotin û nerînan de li Sûriyê rewangeh. Rêxistina niştimaniya mafê mirovan li Sûriyê, rêxistina Kurdî a mafê mirovan li Sûriyê dad, rêxistina Erebî a mafê mirovan li Sûriyê, Komîteya Kurdî a mafê mirovan li Sûriyê rewangeh, rêxistina mafê mirovan li Sûriyê maf, Komîteya bergiriya di ber azadî û demokratî û mafê mirovan li Sûriyê de li xwe girtibû.